Colemêrg yek ji bajarên erdnîgariya Bakurê Kurdistanê ye û li bakurê wê cînar Wan e, li başûr Mûsil, li rojhilat Urmiye û li rojava jî Şirnex cînarê wê ye. Yek ji bajarên Kurdan xwedî dîroka herî kevnare ye. Ji gelek şaristanî û netewan re cîwarî kiriye. Ji hin berhemên li ser zinarên nivisandî tê zanîn ku berê mîladê 7000 salan ev der ava bûye. Ji ber şerên berjewendiya împaratoriyan gelê Kurd li vê derê gelek êş kişandiye. Yekemîn navenda herêma Colemêrgê Keleha Aşebê ye. Tê gotin ku weke Îmmadiye ango navçeya Dihokê ye jî. Li gel mîrateya xwe ya dîrokî ji alê çandî ve gelek dewlemend e. Bi cil û bergên xwe yên herêmî û bi wêjeya xwe ya devkî jî gelekî pêşketiye. Stûnên wêjeya klasîk ya kurdî yên weke Elî Herîrî, Ahmedê Xanî, Melayê Batê û Pertew Begê Hekkarî jî ji Colemêrgê ne. Colemêrg xwedî sê navçeyan e û nifûsa wê jî derdorê 250 hezarî ye. Merhaba hevalogirên hêja, mêvanên ezîz û xweşewîst berî her şî hemî bi ser çav û seran re hatin. Û bi xêr hatin ber ekranê me û bi xêr hatin ekranê Kurdshopê û bi xêr hatin bernameya Gera Welat. Bernameya Gera Welat îro li war û wargehê çiyayên bilind li Colemêrgê ye. Werin meydanê. Hevalno ji ber ku di nava di nava çiyayan de ye Colemêrg hûn dibînin roj heye tav heye lê dîsa jî sar e. Xwezî min montekê li xwe kiriba lê Hewayeka wî pir xweş heye, pir şîrîn heye. Zêde zêde oksîjen li vê derê heye. Sar e jî lê pir xweş e. Oxir be jora. Temaşevanê nêja Colemêrg di nava çar çiyayên baş da ça yani her dorê wî her çar aliyê wî çiya ye lê wekî sembola Colemêrgê jê re dibêjin çiyayê Sumbul gelekî gelekî ciyekî xweş e wek erdnîgarî min gelekî ji Colemêrgê hez kir. Ka em ê li nava bajar bigerin çi heye çi tune û li gora wî em ê amadekariyê bikin û biaxivin binhêrin çi li Colemêrgê heye. Temaşevanên hêja dema mirov li kuçeyên Colemêrgê digere ji xwe kuçeyek ew ye wekî yek serî cadeyekî mezin e ku dibên cadeya Cumhuriyetê lê tiştek din heye ev cade tije mirov in yanî gelek qerebalix e divê qey kes di mala xwe de nemaye û ama hemû hatine di vê cadeyê de dimeşin. Werin em jî bimeşin. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Keko roja te bixêr. Roja ha xêr te gelê sabî. Hêj xêr hatin ser çavat. Mala te ava be navê te bixêr? Navê min Şivan. Kekê Şivan tu baş î? Gelê sabî. Tu çi kar û barî dike ew qas zilamek qeşeng, karîzma? Gelê sabî. Xwedê em harîkariya dawet hat ken. A tu çi bernameyên daweta? Belê. Karê muzîkê strana dibêjî? Em organîze dikin yemek û masa û sandalye û çadira. Aha tu karê strana jî zanî bêjî? Kêmek. Ka bêje. Em gelê kêmekê vê gavkê. Bendekî bêje ji me re. Bira dengê te li Colemêrgê bela bibe. Tiriyêneke çi gusîran, zêrcan û bercan û mûran. Vê dinê ne dever kêran, nalîne diketem deran. Bextê we me lezê neken, kirasê wê direng kerken. Bextê we me lezê neken, kirasê wê direng kerken. Zêr xelata belav neken. Can, can. Zêr xelata belav neken. Gelê Siheta te xweş be. Sağ olun, gelê Mala te sağ avaz gelê kêf xweş bû kekê şivan. Gelê sabi, Erebî. erebî xweş bin, hij hatin videkî Cilemêrgê xêr hatin ser çava hatin. Mala te hezar carî ava. Gelê sabi. Gera me berdewam e hevalno. Werin meydanê. Ser çava. Roja we bixêr. Ka bise ka. Me yek meslektaşê xwe dît. Bise. Roja te bixêr. Wala zor spas. Tu çi dikî? Xewet be ji we re. E wala spas. Quwet be ji we re jî. Spas dikim. Navê te bixêr? Hamza. Keke Hamza tu baş î? Me kamera ka ekîba te çi ku kamera û teknîk hûn çi karî dikir? We ka werin werin. Ekîb e. Me Me meslektaşê xwe dît tu baş î keke Hemza hûn çi karî dikin? Dikarî ji min re yekî bêjî? Merhaba ji te re. Gelek spas. Çawa yî? Spas dikim. Çi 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 xweş çi çi karî maye? Zor spas. Te ser çava re navê te bixêr? İrfan. Keke İrfan ser çem. Keke Hemza hûn çi karî dikin? Tu dikarî ji min re yek behsa karê xwe bikî? Keke me em Culemêrgê hekayê tanıtım.com sîtema heye. Belê. Ser vê çendê jî hekayê tanıtım YouTube malpera me heye. Em Culemêrgê dinen yasîne me berîn he serlêdan kir bo misadê Ku nava Culemêrgê em dîmenê tê bikêşin, çand û hunera Culemêrgê bîne pêş. Saet xweş. Îro deng hat, hûn jî hat bûne mêvanê me jî ser çava hatin. Spas dikim, mala te ava be. Me dil te îro em Culemêrgê bi zivistanayê bikêşin, piştî du mehê din jî havînayê bikêşin. Havînê jî, biharê jî. Saet xweş be. Mala ser serê xwe. Xebatê baş bikin ki Culemêrg cihekî şiwa biheştê ye. Ser serê xwe. Ez gelek gelek kêfxweş bûm. Niha em li nava bajar digeriyan mamoste. Colemêrgî çiqas xwîngerm in, çiqas bi mêvanan re eleqe dibin, çiqas xweşik in ya. Ez tekî ji te re bêjim. Bêje. Ez eslê xwe bajêrê welaq ez Şirnexê me. Belê. Notê ez me verî mekteba xwend ez hêdî zivirî me. Hingî Colemêrg şibiya nava mala mirov dilê xwe Eywa. Tu hatî ji vir derneketî. Ez ê derneketim. Saet xweş. Her vê gavkê bajêr ji ser navê min tapo jî bikin ez hez nakim gavekê jî bikim. Dev Şirnexê bernadê. Dev Culemêrgê naberdem. Saet Çünkü xweş. Culemêrgê nava dilê xwe ji insana ve. Tu dibêjî Culemêrgê biyanî nîne. Tu Culemêrgê mexdûr nabe. Belê walla wisa xuya ye. Em ê sendê bizanin. Tu dibêjî ez saetek du saet bimînim ez ê jî li vir bimînim êdî ez naçim. Bawer ke baş bikire. Saetek ne deh deqe. Ka were. Saetek ne deh deqe. Te got navê min çi ye? Navê min Çiya ye. Çiya tu çi dikî? Ya min çavê te xware çi navekî xweş çi xortekî qeşeng. Çiya jî Muhabîrê malpera me ye. Wey saet xweş. Muhabîrê haker tanıtımê me. Ez gelek spasdar im bo nasbûna hewa jî. Çavê min. Te got ez saetek tî jî li vêrê bim ez bawer nakim saetek tî deh deqe tî jî tu li vêrê bî tu naderkevî. Deh deqe çi ye dest ji hekarê bernadim. Bo te bêjim deh deqe tî jî hema tu vê rêkê xilas ke tu naderkevî. Çavê min î. Spas dikim canê min. Mala we ava be. Ser serê min ser çavê her serkeftî bû. Ser serê min heqerî tanıtım. Ser serê min re. Hocam spas dikim. Gera me berdewam e hevalno. Wellahî temaşevanê nêje dema mirov li nava Colemêrgê digere wekî ku çiya jî got mirov naxwaze biqedîne. Ew qas xwîngerm, ew qas miletekî ku ji însanan hez dike şîrîn û rûken werin meydanê. Li sûka li sûka Colemêrgê di orta rê de dezgehekî heye. Şekiran difiroşe. Ka em binêrin. Roja bi xêr. Serçavê te ev çi ne keko? Vallahi xurmet İranê ne. Aha. Hmm. Ka were vî alê ew der erebel me ne xelvezê werim silavek bidim te. Merhaba ji te re. Merhaba serçava xêr hatin. Spas dikim. Navê te bi xêr? Navê min Feyzî ye. Keke Feyzî ka piçkî vir da were. Ez ji ereba ditirsim, tu ji ereba natirse di orta rê de. Ereba ne şûn nîne ma zaten erebe nayê naçin dî madon gehan boye. Saeta te xweş be. Keko tu çi dikî li vê derê? Ev çi ev tonek Xurma difiroşin, yê fıstıqa difiroşin, kereza difiroşin. Saeta te xweş be. Karûbarê te çawa ye? Walla kar baş iş nîne ya. Nevêje ya. Mayra te iş nîne. Hindî tij giran bû em madon giran em neşin çi tiştê bînî. Aa. Xwedê alîkariya me bike. Tu van şekira van ewan tu vana ji ku derê tînî? Entabê tînîn, meyûj ew Entabê tînîn, qespan ji Îranê tînîn. Ewa ji ku ewa ji Îranê tên? Îranê tên. Şekirê we jî ji derdorê Entabê tên. Û mewîja? Mewîja ji Entabê tînîn. Entabê tînîn fistiq? Osmaniyayê tînîn. Osmaniye. Ez tiştekî ji te bipirsim. Kerem ke. Ev muşteriyê te ku tên van tiştan dikirin bi kîja zimanî te re xeber didin? Kurdî xeber dana. Wey tu çavê min î. Hemû tên bi kurdî ji te. Hemû kurdî xeber didin, tirkî kêm heye. Walla zimanê we yê ticaretê bi kurdî ye ne wisa? Hemû kurdî ye abê. Yanî dema mesela jinek tê, dayikek tê dibêje eva bi çi qas e hûn her bi kurdî. Kurdî xeber didin. Tirkî kêm e bêre da. Saeta te xweş be. Kurdî ye. Bi hêvî me zimanê bazarê her bibe kurdî. Înşallah hemî dibê de kurdî. Tiştekî din tu li malê bi zarokê xwe re bi kurdî xeber didî. Walla. Walla tirkî yüzde sade zanan. Mala te hezar carî ava be. Spas dikim her bijî zor spas. Gera me berdewam e hevalno. Temaşevanên hêja bi rastî em dema li kuçeyan geriyan em rastî mamosteyekî hatin serokê komeleya danasîna Colemêrgê yê li Stenbolê ne wisa? Tu bi xêr hatî merheba ji te re keko. Spas dikim. Navê te bi xêr keko? Navê min Selîm e, Selîm Avîn. Kekê Selîm. Tu li Stenbolê dimînî, tu hatî welatê xwe, tu hatî bajarê xwe. Ez 24 sal Stenbolê jiyana xwe dikim. Bi îşa da min me li wê. Belê, saet xweş. Ayriyeten serokê komela Colemêrgê yanî ya Dildar. Belê belê a danasîna û yanî hûn li wê derê bêtir danasîna bajarê Colemêrgê dikin ne wisa? Colemêrgê, Geverê, Şemzîna, Çelê. Saet xweş. Esenderey, Rûbarokê. Saet xweş. Tiştekî meraq dikim li bajarê Stenbolê hûn wekî komele we ava kiriye Colemêrgî li wê derê bi kîjan zimanî xeber didin? Colemêrgê bi genellikle bi tirkî xeber didin. Wa. Rastî yanî. Çi êşek e? Walla êşekê gelek giran e. Ew jî komela me seba wê yekê me komele demezirandiye. Çunkî em jî kulturê xwe, urfê xwe, adetê xwe memleketê em lê hate gerek em nas bîrê va nekin. İşte seba wê yekê me jî komelek demezirandiye senewê Colemêrgê Dildar. Hûn ê xebatên ziman li wê derê bikin ji bo ku miletê we, zarokê we, neviyên we li wan re bi zimanê kurdî biaxivin. Em em dê zaten dernega me de ew heye kulturel Faaliyetên kulturî jî hene, belê. Roja şembî û yekşembî xwedê hezkirina min li ser vê yekê mamostayê me hene. Hefteyê carekê jî hozanê xwe, dengbêjê xwe. Tên, hunermend jî tên, saet xweş, saet xweş. Xwedî nebe. Pêş cemaeta me têtin rojê duşembî, yekşembî têne li wê îşte xwe tîne ziman. Baş e. Têkiliya we û memleket, têkiliya we ji Stenbol û Colemêrgê çawa ye? Têkiliyên we çawa ne? Têkiliya me û Colemêrgê eger Colemêrgê lêre bicemidî em li wê dibine cemed. Saet xweş. Te zanî yanî em gel Colemêrgê ne her dem gel Colemêrgê ne. Çunkî me nanê Colemêrgê xwariye, em Colemêrgê mezin bîne. Divê divê em vî erdî, vî axê, vê vê xwezayê, vî çiyayê, van dar û beran ji bîr nekin ne wisa? Ne, nayê te bîr vekirin. Saeta te xweş be. Nayê te bîr vekirin. Eslen nayê te bîr vekirin. Yanî sa bes Colemêrg nîne. Bakur û Başûr, Rojhelat û Rojava. Hemû welatê me. Hemû me ye. Mala te hezar carî ava be. Spas dikim. Stenbolê dixwazim benim min em sefrê min jî. Ser serê min, ser çavê ser çavê min ra. Spas dikim. Keko ka were roja te bi xêr. Navê te bi xêr? Navê min Behcet. Me li virê em diaxivîn bi mamoste re, min dît tu pir xweş li me dinêrî, me got em bi te re jê negê biaxivin. Navê kekê Behçet, tu çawa yî baş î? Gelek sax bî teşekkür dikim, jî baş im. Bila canê te sax be. Tu çi kar û barî dikî keko? Xwedê ez jî Bölga Trakyayê Hakerler Dernek Başkanı yim. Saet xweş. Tu jî tu li hûn aliyê Trakyayê dimînin ne wisa? Bölga Trakyayê. Saet xweş. Derneka we, komeleya we li wî alî jî heye. Belê. Hûn çi kar û baran dikin gelo? Em jî ser kultura xwe yanî memleketê xwe însanê me vekî bêne bölga Trakyayê em ser me ew bingehek dane ka em bêrê jî Kar û barên kulturî li wê derê pêk bînin. Têkiliyê we jî her bi memleket re bi Hekarê re heye? Elbette yanî sedan sed çend vücudê me li wê rê bî qelbê me li lêrê. Saeta te xweş be. Saeta te xweş be. Ew gel we jî em hosta hatine ezman zêde zêde pê serfiraz bin. Ser serê min. Gerçekten ji bo memleketê ji bo axa me welatê ji derve em gelek pê têne kêmasiyet me çêdibin. Ji be wan kêmasiyan jî em hez dikin miletê me yê lêre her çend qeder ji derve jî bibîtin. Beynê wan, vücudê wan, qelbê wan ê memleketê wan çunke li vê axê mezin bîne, li vê axê rabîne. Em hez dikin bütün miletê me her demekê li cihekê bîtin xwe bîta xwe ya. Saeta te xweş be. Mala te ava be. Mala we hezar carî ava spas dikim. Mala mala we ava be. Spas dikim. Gera me ya li Colemêrgê berdewam e hevalno. Werin meydanê. Temaşevanê nêja niha dema ku hatin Colemêrgê me pirsî gelo em dikarin li gel kî biaxivin li gel kî sohbet bikin ku piçekî bajarê xwe bi me bide nasîn. Gelek kesan bi taybetî hunermend Hemîdo ji me re got li wê derê kekê Hakan heye, Hakan Taş rojnameger e, karê radyoyê dike, karê çapemeniyê dike û di derbarê Colemêrgê de ji gelek xwedî agahî ye. Kekê Hakan ser serê min, ser çavê min re hatî. Gelek sağ ol, ser çava te. Mala te ava be. Mamoste mala te ava ku te deriyê xwe ji me re vekir. Niha ez dixwazim çi di serî de fêr bibim. Piçekî behsa dîroka Colemêrgê ji min re bike. Tarîxa wî, avakirina wî, piçekî behsa vî bike ji kerema xwe. 32 yê lêya biya belediye. 1932 ya. Belê, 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 hingê biya, belê bey wê bali Wanê bî. Paşê pêşimiş kin bali me aytikî bi biş bî şehir. Hingê heta niha feqet gelişmiş nebiye. Qet gelişmiş nebiye. Maalesef. Niha nüfusa vê derê çi qas e mamoste? Ya şehir merkezliye nüfusa me 75 e. 75 hezar e. Belê. A navenda Colemêrgê Belê, belê Gever ilçe me ya Gever 85 e. Belê. Çend ilçeyê Hekarê hene mamoste? Me sê ilçe hene. Êk Şemizdîna. Belê. Êk Gever, ê jî Çel. Çelê. Çukurca. Bajarekî pir mezin nîne, piçûk e lê Nifûsa wî te got derdorî a navendê 75 hezar e. Nifûsa me heme pey ve 250 hezar e. Bi tevî navçeyan 250 hezar e. Merkez 75 e, belê bütün heme pey ve 250 hezar e. 250. Baş e, tiştekî kik Hakan niha Colemêrgî xwe bi çi xwey dikin? Yani ew geçim kaynakê ku dibêjin ya heywan û ziraet û çi tişt hene, çi tişt hene. Colemêrgê be heywan cila tarım hebû. Piştî van olaya ew jî kêm bû. Ne sadece memur maaşı ye. Memur maaşı. Yani esnaf jî hemişka dikanê xwe gelek xwe dikanê xwe gêtin kepên kapatmış kin. Wê durumê gele bêwece. Millet millet çi dike? Yani wekî îş heywan qediyaye, em bêjin karûbarên ew ê qediyane, ziraetê qediyaye, millet bêkar e ne wisa li li bajar yani. Millet bêkar e, millet betal e, nihê bêxedê bütün sokakên me heme tujin e. Heme işsiz in. Belê. Baş e mala te ava be. Zor spas. Ez spas. Mala te hezar carî ava. Em ê piçekî li nava bajar bigerin. Tamam. Baş. Niha li gorî nasnameyê ez sala 1944 ê hatime dinyayê. Lê dayika min digot ew rast nîne. Li gorî agehdariyê wê ez yê ku meha Kewçerê sala 1943 hatime dinyayê. Yanî niha vê gavê ez di nav 75ê de nim. Ez li navenda Culemêrgê taxê Gêrkî hatime dinyayê. Hûn dizanin wan sala de ew salê di heftê Salê damezrandina komelayê Kurdan in. Gelek komele hatine çêkirin. Ez jî ketime nav wan de tevgera siyasî min da domandin heta darbeya danzdeh Eylûnê. Piştî darbeya danzdeh Eylûnê ya leşkerî ez hatim girtin. Sê caran ez hatim girtin. Çar mehan ez zîndana Amedê de mam. Dora çar salan jî ez ji derve mam. Piştî van pirsgirêkan ji êdî min giranahi da ziman û çanda kurdî. Derbarê min de der yanî dîtina min ya dinyayî de hêla dîrok û çand û zimanê kurdî de valayey di herêmê de hebî. Min xwest ku li gorî derfetê xwe, li gorî zanîna xwe Ez wan welatiyan tije bikim, bi taybetî der barê herêma başûrê Gerava Wanê û bi taybetî hêla Hekariyan. Jixwe hêla Hekariyan. Erdnîgariya Kurda da erdnîgariyekî kevnar e. Heman demê de wargehekî kevnar e jî. Yanî 3000 salan beriya roja me du împaratoriyêt gewre yêt mezin di Rojhilata Navîn de hene. Êk împaratoriya Deştiyan e. Bi naveka din împaratoriya Samiyan. Împaratoriya Asûriyan. Pêşberî wê de jî Çiyayiyan jî împaratoriyek heye, dêjne wê jî Împaratoriya Urartuan. Çawan bajarê Bidlîsê niha di navbera Amedê û Wanê de ne, Culemêrgê jî di navbenda Toşbayê û Nînovayê de ne. Yanê di navbera her du serbajêrê van împaratoriyên navbedeng de ne. Bandora çand û siyaseta her du împaratoriyan jî mirov li hêla Hekariya dibînîtin. Ji xwe salê pêş paş re jî hem nivîskar jê derketîne hem jî Pêxember jê derketîne, yanî Şêx Hadî damezirînerê olê Êzdiyan Heka Xeyla Hekariyan e, paşnavê û El Hekarî ye. Yanî em karîn bêjin ku ji bilî nivîskarê di nav û deng, pêxember jê ji hêla Hekariyan derketîne. Ser dewrê împaratoriya Urartua da jî eşîrêt wan bi taybetî heme hûrî ne, Xûbîşkiya qiraliyeta Xûbîşkiyan heye, qiraliyetek deverî ye, ev stêle, ev kêlebere yê di wan in. Evene sala 1998 li kêleka Kela Culemêrgê hane dîtin. Ez bînme bîra hewa nehel kevnargeha Wanê ne, anî muza Wanê ne, ew kesê bixwazin 13 sitelin, 13 kêleberin, dikarin wan bibînin. Yanî qedîm da wargeheke yê hûriyan yê kevnar e. Ji xwe nivîskarê Yewnanî Kesenefon jî dema 401 saliyan herêmê de dizivirît, hûn dizanin, navê pirtûka we Vegeryana Deh Hezaran, Anabasis. Ew jî dibêjin di navbera Cizîra Botan û Serê Elbakê, bi taybetî hêla Hekariyan temamê welatê Kardoxiyan e. Kardokî welatê Kardoxiyan malbatek ya Kurdan ya herî kevnar e. Ji ber ku erdnîgariya wê lewaz e, her zêde bîne û belav bîne, her zêde bîne û belav bîne, wekî dî jî Ewan qiralê herêmî, qiralê derevî deverî jî di nav desthilatdariya Urartuan de, di nav Konfederasyona Urartuan de jî cih girtîne. Derbarê Culemêrgê de derdora elê mezin bî heke ez bixwazim tiştekê bibêjim. Heman demê de erdnîgariya Culemêrgê piraniya wê zozan in. Qedîm da wargehê zozanan e. Wargehê nîv koçeriyê ye. Gel ku jiyana xwe havînê, hilberînê bixte destê xwe dan, hilberîna bi taybetî ya pezi, derdikevne zozanê bilind û bala. Zivistanê jî ku ew tiştê ew rêçalê kom kire û wargeheke kûr da, an derdorê kelatekê da, an jî gundekî yê di nava geliyekê dan û dayne jiyana xwe li wan ku day dayne bûrandin. Kela Culemêgê jî havînan bi temamê ehlê kelê derdikevîte zozanan. Zozana me navê wê Zozana Berçelan e. Zozaneke navdar e jî. Her wiha li gorî rewşa erdnîgariyê, jiyana min jî havînê li Zozana Berçelan, zivistanê jî li navenda Culemêrgê derbas dibî heta 20 sale berî niha. Yanî ez dikarim bêjim ku 25 salên min havînê li Zozana Berçelan derbas bîne. Heval û hogirên hêja temaşevanên Dilovan niha dema ku em li nava bajar geriyan kek Hakan ji me re got. Di heman demê de radyoyekê min heye, radyo dengê Hekkarê an jî Hakkarînên Sisî. Got dengbêjek jî li wê derê mêvanê me ye. Ê dema ku mirov were Colemêrgê, mirov were Hekkarê û dengbêjan guhdarî neke, çênabe. Kekê Ehmed ser serê min hatî. Wela em jî gelek bi xêr hatin. Spas dikim. Spasê bazı bo biraderê Hakan Bey jî dikin. Dengê Colemê. Spas dikim. Em gelek mînetdar in. Min gelekî ji Colemêrgê hez kir. Ez gelek gelek şad bûm ku bûm mazûvanê we, me bernameyekî wiha çêkir. Eger ku tu bikarî ji me re yek du stranan bibêje me gelekî şad bibin. Bila serê xwe. Kerem ke were meydanê. Lêbûrina xwe dixwazim eger kêmaseyê me tê de çêbî. Bimrim gote way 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 Bimrim gote malê tu sebebê ay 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 Tu derdî, tu kulî, tu meraqî, tu çênabê oy de oy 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 Wala min got zengê li gundê me bakî çûne zozanê Herî yara min ê wez û tu mayne bi tenê oy Serê çiyayê jorê oy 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 ho yeman ho yeman Ho yeman ho yeman ho yeman Serê çiyayê jorê bi dar ketim bi dar û bi dar masî Qulingê zozana Min û kele jarê mi kir hewar û gazî Can can. Piştî xizêm şûrê biz min têlê enî deqê bi çav reşî Serê tekê min ê heram bikirim nêçîro zozan û bi evrazî û yema. Evîndarê evîndarê te me yarî. Şevê kanî lal min çendî reş û dirêj bû. Ho yeman ho yeman. Ho yeman ho yeman ho yeman. Şevê payîza çend reş û dirêj bûyûn. Gelî xelkî no befr û baranê lê kir. Hinê serê çayê jorî min ê xezalekê ji xwe re rakir. Çawa dersa xezala xwe berze kir ho yeman. Evîndarê evîndarê te me yarê. Bezigê dikeviyo kê çawarin Bezigê zeriyo kê çawarin Sermel kokawa dadbarin Sermel kokawa dadbarin Zeriyê heyranê te wey Zeriyê mêvanê te wey Bêna mevkawa em xawarên Bêna mevkawa em xawarên Bizigên keviyokê şeweşên Bizigên zeryokê şeweşên Sermel kokawa dadmeşên Sermel kokawa dadmeşên Zeriyê heyralê te we Zeriyê mêvalê te we Bêna memkawa çend xweşên Bêna memkawa çend xweş.